Qadirê Sofyanî bi navê hunerî Qado di meha Adara sala 1941 an de li gundê Omerava li herêma Soma Biradostê ser bi bajarê Urmiyê ji dayik bûye. Qado zarokekî şeşmehî bûye ku bavê wî diçe ser dilovaniya xwe. Ew û dayika xwe bi tena serê xwe dimînin û di destpêkê de felek bi wî re nabe yar û zehmetiyên jiyanê diceribîne. Apê wî mal û milkê wan û her tişt ji wan distîne. Qado û dayika xwe jiyaneke pir dijwar derbas dikin. Piştre ji ber hejartî û gotegotên civakê ku jineke cahil û ciwan bi tena serê xwe li gel zarokekê nikare jiyana xwe bidomîne, dayika wî neçar dimîne ku bizewice. Di wê zewacê de hevjînê dayika wî Qado napejirîne û dayik jî ji ber wê yekê dev ji hevjînê xwe berdide. Piştî demekê ne zêde dûr dîsan dizewice. Qado dema dibe zarokekê neh deh salî, pê dihese ku dayika wî çiqas êş û azar kişandine da ku ew bi azadî bijî û tu kes wî aciz neke. Der bi derî xerîbiya xwe û dayika xwe baş fêm dike û li ser rewşa xwe wê kilaman çêdike, çawa ku bi xwe jî dibêje. Rewşa min û dayika min her wiha xerîbî û hejariya me agir berdida dilê min. Ew jî bû sedema wê yekê ez hewara xwe ji bo stran gotinê bibim. Min ji xwe re kilam digotin, sebra xwe dianî ku hinekî agirê dilê min bitemire. Heta ku ez pê hesiyam dengê min xweş e. Xemê mal xerabê te hoye ro direnge ro tine masîka gulê birkidî ketî koka kelema qewli qerar bona min û te ma Te sala payî tîstozek min ra da bi ala ala xelk û alem tev zewcî Meyênê bîra xwe bîne ser dinyayê ez ê ya qewl û bext û soz û qerar wextê te mayî. Qado mirovekî xwende nebûye, lê hiş û mejiyekî wisa hebûye ku helbestên kilaman bi xwe çêkirine û gotine. Kilamên ku kêfa wî pê bihata zû ezber dikirin û digotin, lê yên ku dilê wî nebana ti elaqeyek ji wan re nîşan nedida. Heta niku dibe xurtekî 17 18 salî. Dengbêjek bi navê Silêman li gundê Heştiyanê li herêma Soma Biradostê hebûye ku ew Qado wekî destebiran hev bûne. Silêman mirovekî pir hêja û hosta bûye, gelek kilam hînî Qado kirine. Wî kilam çêdikirin û Qado jî bi dengê xwe yê xweş digot, heta ku cem wî fêrî dengbêjiyê dibe. Qado dengbêj Silêman ji hemû dengbêjan zêdetir dipejirîne û weke mamostayekê ji xwe re dibîne. Her wiha dibêje gelek caran ez û xalê birê li dîwanan em bi hev re rûniştine û me stran gotine. Piştî demekê dengbêj Evdî li Bakurê Kurdistanê tê Rojhilatê Kurdistanê li qehwexaneya Mela Caso de rûdinê. Gel li dora wî kom dibin û guhdarî dengê wî dikin. Qado jî di wê civatê de beşdar dibe. Kesek ji vê civatê ji dengbêj Evdî re dibêje, Qadir xwedî dengekî pir xweş e. Evdî jî dibêje ka ji me re kilamekî bêje em bizanin tu çawa dibêjî. Qado jî stranekî wî dibêje. Dema Evdî dengê wî guhdar dike wiha dibêje, Ez û Xwedê tu bi rastî dengbêj î. Dev ji dengbêjiyê bernede, dengbêjî li te pîroz û mimbarek be. Qado bi qasî 100 heta 200 kilaman dizane û gotine. Lê niha ji ber temen, zehmetî û dijwariyên jiyanê ku bi serê wî de hatine, tenê 10 an 15 kilam li bîra wî de mane. Qado stranên xalê birê, Evdî, Hecî Ebdulkerîm û gelek dengbêjên ku bi rastî dengbêj bûne gotine, ne ku yên her kesê ku navê xwe kiribe dengbêj. Gelek kilam jî bi xwe hûnandine. Kilamên ku ji Hecî Ebdulkerîm gotine yek ji wan kilama Dewrê Dewrê ye. Li gel dengbêj Bêmal Rajanî jî gelek rûniştiye û bi hev re kilam gotine. Bêmal rêz û hurmetek taybet ji Qado re hebûye û gelek ji stranên wî hez dikir. Mixabin, niha dengbêj Bêmal çûye ser dilovaniya xwe. Qado gelek ji kilama xwe ya bi navê Mêvano ku ji bo dilê evîndaran çêkiriye hez dike û her tim. li ber dilê evîndaran dibêje. Melê Fetarê Etanî Melê Paşî û mêwanê min rûnişto min çi hesaba mêwanê xwe nizanî. Qadirê Sofyanî ne tenê ji bo evîndaran kilam gotine, gelek kilam jî li ser şer û ceng û qehremanan jî çêkirine û gotine. Yek ji wan kilaman jî kilama Zilfê Marûmê Dîwane Xweş Dîwane, Egîd û Xweşmêran serê xwe danane. Qadirê Sofyanî li destpêka şorişa Îranê ango li sala 1979 an ji ber nexweşî û dermankirina hevjîna xwe li gundê Sofyanê mala xwe bar dike û diçe bajarokê Elwacê ser bi bajarê Urmiyê li wir niştecî dibe. Nexweşiya hevjîna wî 17 salan didome û Qado di wan 17 salan de li ber nexweşiya wê dikeve heta ku hevjîna wî diçe ser dilovaniya xwe. Qado di zewaca xwe de xwediyê heft zarokan e, pênc keç û du jî kurên wî hene. Niha di temenê 80 saliyê de ye û li bajarê Urmiyê dijî. Mixabin ew jî weke piraniya hunermendên Kurd ji hêla gelê Kurd rastî qedirnenasiyê hatiye û her tim bi çavekî biçûk li hunera wî dinêrin. Heta ku gelek kes jî ji bo berjewendî û xwenîşandanê kesatî û dengê wî bikar tînin lê Qado weke rihê xwe yê mutewazî û hunermendane tevdigere û di her kilamekê wî de bi hezaran gotin, şîret û nesîhet hene. Qadirê Sofyanî ji bo genc û nifşa nû ku di qada huner û dengbêjiyê de ne wiha dibêje, Gencên me, yên ku niha dengbêjiyê dikin bila rêya hunerê û Kurd û Kurdistanê winda nekin û kilamên dengbêjên me sererast û dirust bê ku şaştiyek di gotinê wan de hebe bibêjin û tevlî hev nekin. Bi wî awayî radestî gel bikin ku sûdê jê wergirin.